Bînerên hêja dosyek me ya pirs û bersiv heye ji aliyê hevkara me Sara Hesen ve hatiye çêkirin. Di nava xelkê de digere û ji wan dipirse şaşik li ser li serî bela ye, bang dike ne mela ye çi ye? Em li bersivê xelkê minerin. Roj baş çi kesê li me temaşe dike. Îro li bajarê Hesekê li Sifeya bi taybet em pêşberî we ne. Mijara me ya îro pirs û bersiv e. Dibêje şaşik li serî bela ye, ban dike ne mela ye. Çi ye? Em ê têkevin nava gel de ka her kes wê çawa bersivê bide. Bersiva wê rast da wê diyarîkî bide bi me re bin. Merheba ji we re. Ehlen ser çava ehlen sahlen. Çawa ya bo? Elhamdülillah bi xêr eşkur Allah elhamdülillah. Tabi. Ya bo tu çawa yî tu baş e em ê dem cem te dest pê bikin. Tu dikarî destpêkê xwe bid naskirin? Abdurrezzaq Şindî. Ser çava ya bo. Ya bo mijara me pirs û bersivekî te bersiva me rast da em ê diyarîkî bidin te. Tu hazir em pirsê xwe bikin? Ehlen û sehlen. Sabi. Dibêje pirsa me dibê şaşik serî gera ye ban dike ne mela ye ew çi ye? Şaşik serî geriyayî ban dike ne mela ye. Te bi xwe pê bîstiyê tu nas dikî? Bes nayê bîra min wella. Bihîstiye bes nema tê bîra min bizebt te paşê çawa ne? Em îhtîmalata bidin te wer bîra te. Pêş. Dibêje elok e, lêdîk e, lêbet e. Elok e. Elok ne ne dîk e. Ne ne bet ne bet e. Yanî elok e. Ew elok. Elok e. Îhtîmalat dane te, îhtîmalatê me jî ev bûn. Di ser bersiva xwe ye. Ew bi xwe ne elok e. Yani bersiva te jî şaş bû, ne elok bû. Yala carekî din. Çek şer lazim saet xweş. Saet xweş rajî be. Spas. Merhaba ji te re. Bele serçava. Navê te bi xêr? Gulbihar. Serçava. Mamse mijara me pirs û bersivekî te bersiva yê rast em ê diyarîkî bidin te. Em bersiva pirsa xwe bêjin. Tamam bêj. Dibêje şaşik serî bela ye, ban dike ne mela ye. Ew bi xwe çi ye? Dîk. Bi xwe rast kê ye? Erê lê nû dîk e kumê wî heye jor. Ew. Ser bersiva xwe ye? Ser bersiva xwe. Ekîd ne? Ji xwe bawer e yanî nas. Ekîd e. Saet xweş ew bi xwe rast e. Tu niha diyarîkî bi me re bî em ê niha diyarîkî jî bidin te. Em ki ev jî diyariya te ye ez bêvî min ku tu sûdê jê bigire. Saet xweş mala va. Saet xweş mala wa. Gelek spas. Merhaba ji we re merhaba. Kerem ki ya Burunê. Çawa yî? Baş elhamdülillah bera hûn sax. Çawa ya? Hela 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 elhamdülillah bixêr. Allah yidîme siha. Ya bo tu çawa yî? Baş derdê me saxeye we ye hûn sax bin û em wek kêfxweş dibin gava gelê me jî tê dora me em girtin. Em jî kêfxweş in. Ya bo tu vir bi xwe kar dikî tu ji vir î? Wellahî ji Hesekê me. Em xwe ji mentiqeyê ne bes em ji Hesekê ne. Ya bo mijara me pirs û bersivê gite bersiva yê rast a me yê diyarîkî bidin te. Em pirsa xwe bikin gite hazir bin. Kerem ki kerem. Sabit keremdar be. Mijara me dibêje şaşik serî bela ye, ban dike ne mela ye. Ew bi xwe çi ye? Ne mele yî xwe dike mele, xwe dike zane, ne zane yî. Ew çi ye? Ew bi xwe tiştekî muheded e. Seyidên xwe esas şêxînê esas. Wilo yanî. Xwe nas nake. Na. Na. Saet xweş. Xwe ya herib ser ser çava. Xwe. Gelek spas. Rûnî kerem ke. Sabi gelek spas. Merhaba ji te re. Helên. Çawa yadê? Sax be. Dê ku de here? Herim bajêr. Yadê em ê pirsek xweş te bikin. Ji bo ku tu jî zû here. Dibêje şaşik serî bela ye û ban dike ne mela ye. Ew bi xwe çi ye? Dîk. Dîk tu bi xwe nas dikî? Dîk. Tu ser bersiva xwe ye. Ew bi xwe rast e, dîk e. Te dî wexta sibeha radibe ban dike ew ew komka ser serê wî jî. Saet xweş ya dê em ê niha diyarîkî bidin te. Sax. Sax be gelek spas. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Pîroz bi diyariya te. Sax be, siheta we xweş. Gelekî spas. Bînerên hêja mijara me pirs û bersiv bû. Em bêvînin ku gor dilê we ban vir digihînin dawiya mijara xwe bi xatirê we.